hafta Galatasaray Meydanı'nda Çalakiya dayikên şemiye ku li cîhanê yek ji çalakiyên bêîtaatiya sivîl ya herî dirêj û domdar e ket 30 saliya xwe. Ji sala 1995 heta niha derdora sê nifş derbas bûn. Ew bi sedan car hatin desteserkirin, li dadgehan li ser wan doz hatin vekirin, bi erdê ve hatin kaşkirin. Lêbelê ew tu carî dev ji doza xwe bernedan. Di 30 saliya çalakiya dayikên şemiyê de jî dîsa meydana Galatasarayê bariyera polisan hatiye girtin. 27 Mayıs 1995'ten bu yana her hafta Galatasaray Meydanı'nda bir araya geliyoruz. Efsî salin ku hevjîna siyasetmedarê Kurd Fehmî Tosun, Hanım Tosun û keçikên wî Basna û Jiyan Tosun. Her hafte li vî meydanî. Pirsa aqubeta wî û bi hezaran windayiyan dikin. Fehmî Tosun notu pencada li ber malê an jî li cîkî girtibû li ber malê me destê polîsa da dît. Li ber derî li ber çavê min û zarokê me tev girtin. Eger çözüm hebana ewil vê bariyerê ji Galatasaray dest pê bikirana. Ji ber wê em dibêjin edalet çêve aşîtîkî were vê welatî gere li meydana Galatasarayê dayîkê şemiya 30 sala em ji bo edaletê li biram. Rıdvan Karakoçî di sala 1995 da piştî hat desteserkirin hate windakirin. Malbata wî jî dixwazin ku berpirsên rastîn ên navdewletê derkevin holê û bêne cezakirin. Ez birayê Rıdvan Karakoç'im, Hasan Karakoç 30 salê em li vê derê ne ji bo hemû endabiya yê ku aqibetê wan nediyare derkeve holê ji ber wî em li vir mücadele dikin. Gelek cara tadayî li ser me kirine, bir meydanê li me qedexe kirine. 30 salê em li vê derê ne, 8 sal jî derbas ve em li vê derê bidomînin. Cezasızlık gözaltında kaybetme suçunun ortağıdır. Yek ji windayiyan jî Hayrettin Erenê çerkeze. Ku ji 21 mijdara 1980 virva aqubeta wî nayêzanîn. 20 Kasım Xeyretîn Eren piştî hat desteserkirin li navenda Ewlehiyê ya Gayrettepe'yê hate windakirin. Ev 45 salin ku em têkoşîna xwe didomînin. 15 salên destpêkê me wek malbata têkoşiya. Li 30 salên dawî jî bi malbatên windayiyan re li meydana Galatasarayê ne, em dixwazin çarenûsa windayiyên me bêne eşkere kirin. Raportorê Tirkiyeyê Parlamentoya Ewropayê Nacho Sanchez îmor jî tevlî çalakiya dayikên şemiyê bû. Îmor ji rûda vêra axivî û got divê êdî Tirkiye di vî warî da berpirsyariyên xwe bîne cî. Ez kêfxweşim ku di salvegera çalakiya dayikên şemiyê de ji bo piştgiriyê li virim. Ji xwe divê her tim piştgiriya çalakiya wan were kirin. Ev dibe cara sêyem ku ez tevlî vê çalakiyê dibim. Divê êdî ew ji aliyê berpirsan ve bêne muxatab girtin. Divê dayikên şemiyê bêyî qedexe û sînordarkirî li meydana Galatasarayê bicivin. Her wiha divê rayedarên Tirkiye daxwazên wan qebûl bikin. Faillerinin peşinde olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Li gorî raporên Komeleya Mafê Mirovan îhadê aqubeta 8000 kesên ku hatine windakirin nayêzanîn. Dayikên şemiyê ji bo aqubeta zarok û xizmên xwe yên ku di dema binçavkirinê da ji aliyê dewletê ve hatibûn windakirin û kuştin bipirsin û failên wan bêne darizandin. Ji 27 Gulana 1995 ve li meydana Galatasaray Stenbolê têkoşîna xwe berdewam dikin. Ömer Sönmez, Rûdaw, İstanbul.